Êvar baş binêrên hêja Kurdistaniyên Delal îşev em li gel bernameya Raman û Komelgeh carekê din bi pirsa rêtorîk Kurdistan li ku ye em bibarane. Îşev mêvanekê min heye, Mustafa Zengîn, akademîsyen, lêkolîner, nivîskarekî xort ya Kurd ya hêja yê ku ez gelek girîngiyê didimî. Îşev em ê bi gelekek Mustafa em ê bi karanîna nîqaşa Kurdistan û bandorên wê li ser Kurda di jiyana rojane de kek Mustafa li Kurdistanê dimîne, li herêma Rihayê digere û di gel gencên lêkolîner, akademîsyen ên Kurd di nav têkiliyê de ye. Îşev em ê ez bawerim di gelekek Mustafa bernameyekê berhemdar em ê pêk bînin. Kek Mustafa bi xêr hatî. Navxêrê de bi mamoste gelek spas av serçava ji bînerê wê re jî silav û rêz. Çavayê rewşate çawa ye? Baş e? Baş e gelek spas mala ava. Hûn jî baş in? Li Rihayê ez bawerim li Rihayê hê hava germ e lê qasê ku dizanim ew qave jî heye wan roja de. Rojên fuara pirtûkan Belê. Çawa ye te tu çûyî, tu seredanê kir yan? Belê ez îro çûm ji ber ku yekşemê bû ya rast min roja yekşemê merex kir. Min got ka hele him ya rast min hewl da ez nûçeyekî jê derxim ji ber ku ez di bere roja mevaniyê jî dikim. Yani li gorî yekşemê ya rast û eleqe û tewecuha ji bo û ew ê pir zêde ez tetbîk nekirim yani. Ji xwe ew bû jî mixabin pirskirêkek mezin ew bû. Kêmasiya weşanxaneyê Kurdî bû. Yani çend weşanxaneyê Kurdî hebû lê tenê yek yani nûbihar hinkî cêwê wa eşkere bû li ber çava bû ew bû. Weşanxaneyê din hinkî wisa di Quncuk de mabûn. Pir nedahatin xuya û pir berhemê wan jî tune bû. Heta ji xuzatî min bêjin yani sê weşanxanê Kurdî hebû li ber çavê min. Ketokî di tune bûn. Wekî di jî yani riha mixabin ew e. Ji bela ew atmosfera xuya siyasî ya ku niha min bêjin li vê derê li navenda Rihayê desthilatdar e. Ji bela wê atmosferê û ji bela wê ew ê hûn dizanin yani ev tiştê wisa bandorê li her qadê dike. Mixabin ev atmosfera li vê derê li fuara kitêba jî kir yani. Mesela min bêjin li vê derê partiyek İslamîst û ew gava ku desthilatdar bû tu her fuara pirtûka tu li wê derê hin zêdetir weşanxaneyên İslamîst dibînin yani. Pir zêde yani li gorî salê berê dîsa min bêjin wa weşanxaneyên ke cuda hatibûn lê dîsa jî dibin ew bû yani. Di salên berê de şitandên Kurda weşanxaneyên Kurdî hebûn yan cara yekem e? Hebûn de lê dîsa wek niha bû yani. Ew qas ew nin bû. Ji xuzatî ev yani piştî em ji ber gazê binêrên xwe bikin, gazê kitêbxêzan bikin, pirtûkhêzan bikin ku li fuara kitêban yan li Rihayê niha pirtûkên Kurdî hene ê ku înteresa wan, serinca wan li ser pirtûkê Kurdî hebin dikarin erin li panayîra li fuara kitêban ya li Rihayê serê xwe li ewkê bikin ama ji bo piştgiriyê jê ve mirov divê biçe serlêdana bi taybetî ya şitanda Kurdî kitêbên Kurdî bike.
هێویدارم خوێنەر بنێر باڵکێشەیەکی بدن لەسەر پرتوکا کوردالوور. بەلێ کەک مستەفا ئیرۆ چاوا من گۆ بەرنامە ئەمە لەسەر دیسا لەسەر کوردستان لکوویە ئەمێ بکەون دوو وێ پرسێ کوردستان لکوویە پرسەکێ رێتۆریکە ترک ئەو پرسا ئاوێتن هۆلێ دیسکورسی بە سوێلەمی ji bo ku nîşan bidin ku dawiya Dawîda Kurdistan tuneye Kurdistan nabe di raya giştiya camewerî û civakê de eşkere li ser vê meseleyê bipeyvin navê Kurdistan bînin holê ew ji holê rabûye êdî bi avakirina Cumhuriyetê we nîzamekî nû heye hûn doğu ve güneydoğu ne navê ve wisa danîne hûn ji xwe re navekê nû naveke ku hûn dibêjin navê dîrokî ye navê nasnameyî ye coğrafî ye mafê ve tune ye û vê dawiyê tiştê ku me eleqedar dike tavîkî di bûyerê herê Dawîda nûçeyên herê Dawîda em dibînin ku êdî li ser jiyana akademîsyenan jî li unîversiteyên Tirkiyeyê jî kesên ku vê navê Kurdistan bikartînin navê Kurdistan weka têgeheke zanîstî elmî bikartînin li ser wan jî zilm û zordariyekê mezin heye dest pê dike û waye li Unîversiteya Zankoya Firat li Elazîzê li akademîsyenekî Kurd Hifzullah Kurûn ne tenê ji kar hate avêtin yanî li ji karê xwe ya akademîsyenî li unîversiteyê her wiha derheqê wî de vê tehqîqat vebû hate girtin aniha di girtîgehê de ye em ji bira em ê piştgiriya xwe bi Hifzullah Kurûn nîşan didin ew dixwazin bêjin ku berî bi salan berî bi 10 salan di jiyana akademîk ya Tirkiyeyê de xwestin ku navê Kurd û Kurdistan ji holê rakin lewra zilmekî mezin ji mamoste İsmail Beşikçî re di vî warî de kirîbûn lê navê Kurd û Kurdistan ji holê ranebû û her diçe jî û ji aliyê Kurdan we ji aliyê akademîsyen we ji aliyê hemvelatiyan ve ev nav tê bikar anîn armanca vê bernameyên me jî piçekê dîskursî ve piçeke we ku çi qas zêdetir ji aliyê hemvelatiyan ve navê Kurdistan îfadaya Kurdistan were bikaranîn di jiyana rojane de her bi vê qasê em dikarin zilm û zordariya ku li ser vê navê heye û kesên ku vê navê bikartînin tên girtin tên derheqa wan de dawa vedikin her wiha rêya ku ew zulm li ser vê navê û were siskirin ew e bikaranîna wî ya ji aliyê civakê ve kek Mistefa tu jî ji nêzik baba münaqeşeyan nîqaşan teqîb dikî di şopînî tu bi xwe di ew koma lêkolînerên Kurdî de yî ez qasê ku dizanim wa nîqaşa teqîb dikî tu jiyana rojane de gelê me milleta me çawa tepkî didin çawa helbesta wan çi ye li ser wan nîqaşê ser Kurdistan Ya belê bêguman niha ev Kurdistan li ku yê dixwazim çend gotan derbarê vê pirsê de bikim wek cenabê te jî got yani ev pirsek netewya serdesta Tirkayê yani ya rast ev pirsek ne ji bo dîtina tiştekî ji bo redkirina tiştekî hatî pirsin yani
برسا ردکردنێکی خودت دەحەوینن نه رێتۆریکە پرسێوانش ئەو ji berê de bersivavî dizanin û lê tevî viya بله yani dixwazin ew bikin yani ev pirsa him redkirinekê wek me got xwe dihewînin him jî ev pirsa rastera ji Kurda tê pirsîn da ku Kurda yani aliyekî hiqûqî de yani gava ku tu Kurdistanê nas bike bibêje ev derê tarîf bike li gorî realîteyê li gorî rastiya polîtîk û civakiya Kurdan wê çaxê wê demê tu kriminalize dibe yani yek ev yani em bijî wisa pirsek ew e tu dijî tu red bike tu xwe red yani wisa te dikir cendereyekî dixwaze wisa ew bitin lê him bi bersiva ew ê hûn dizanin ev pirsa pêşî gava ku Osman Baydemîr parlamenterê Rihayê bû avê gava ku wê derê behsa Kurdistanê kir tu wê derê de serokê parlamentoya Tirk ji wî pirsî yani Kurdistan ku dere got Birêz Osman wê demê Osman Baydemîr ew dilê xwe nîşanda ku Kurdistan ev dere hûn dizanin wê demê ev helwesta Osman Baydemîr di nav Kurdan de her çar parçeyan mesela tiştekî pir balkêş bû li Rojhilatê Kurdistanê bandorek pir ew veda heta li ser medyaya civakî Kurdên Rojhilatê Kurdistanê yani Rojava û Bakur û Başûr li aliyekî Rojhilat jî ev helwesta ji nêze nêzik da û ew dest pê kirin yani wisa wêneyê xwe destê xwe dan ser dilê xwe wêne parvekirin Kurdistan ev dere got hûn dizanin herî dawiyê jî dîsa bi ewa Meral Akşener hatibû ew yani neb ewa Sîrtê li parlamentoyê ew nexşeya Kurdistanê ew kiribû û ya rast yani wê demê wê ew Kurdistan îrinka kir yê bersiva xwe li Sêrtê kirt kek Cemîl Taşkesen li wê derê bawekî Xwezayî bawekî mafdar got Kurdistan bersiva wê dayê yani hûn dizanin wek te we cenabê we got îro mesela kek Hifzullah heye Hifzullah Kutum yani zaten bu yara Cemil Taşkesen ne bu bele yani işte wek got ya bele yani bu Meral Akşener jî ew bersiva xwe ya li parlamentoyê li Sêrtê kek Cemil girt yani niha bi rastî yani ez bi xwe deme yani ev demek dirêj gava ku bi çavekî antikolonyalîst li meselê dinerim vê tiştê dibînim yani têkiliya me û Kurd Tirka an jî neteweyên serdeş çi Tirk bi çi Ereb çi Fars bi têkiliya me wan têkiliyeke axeyî yani têkiliyeke axek polîtîk ne wisa yani îro mesela em bersiva wan gava didin em radibin tiştekî wisa em bibêjin dîrokî derdxin pêşberî wan ya Şerafxan wisa gotiye ya Sultan Selim wisa gotiye wisa gotiye Atatürk wisa gotiye ya Osmaniya da xwe ew qebûl kirine bele yani ev tiştin bele ev yani ji aliyê hûn mi baştir zanin ev bersivên dîrokînin lê îro bersivek polîtîk ji me re divê ji ber ku persa wan pirsek ne dîrokî persa wan pirsek polîtîk e bersiva me jî divê polîtîk bi yani îro Yavuz Sultan Selim an Kanuni Sultan an Atatürk dibe behsa Kurdistanê nekiribe îro vê rojê Kurd axa ku ser dijî yani ew bajarê ku jê pêk tê bajarê wanê ku ser li ser wê axê wek Kurdistan dibînin îro ev Kurdistan e mesela îro hûn dizanin li Îranê eyaleta Kurdistanê heye yani bavekî fermî hûn dikare herin Tehranê an bajarên dinin Îranê rehet bibên Kurdistan eş Kurdistanê me heta li wê derê em bibêjin dukan henin market henin bi navê Kurdistanê nin yani lê li wê derê jî ew tiştekî çandî û coğrafî ne tiştekî polîtîk e mesela gava ku tê polîtîkayê ji xwe ev mesela redkirinê dest pê dike îro a Kurda jî ev e ew gar ser pirsa cenabê te jî ya bi rastî ew pêla yani Kurdistan li ku yê pirsa dagirker e
و برسوا نتویا کرد کردستان اف دره براستی بو جواکی yani براستیش بو فنومنک جواکی و ev jihad derketoli mesela Cemil Taşkesen de cimedit meyo da Hifzullah kutum de cedid yani hemu aliyen siyasiyen Kürt ev meseleyen kuyin ideolojik u partizani dan aliye ki biyek dengi ve lvi navi kodi derket yani ev rastek bu yani parezerin baroyan çupşkri dani em bibêjin gelek kesa li ser sosyal medyayê mesela Cemil Taşkesen ji belavê yê kir roja din hat berdan lê îro tabii ew ê kek Hifzullah mixabin yani duwarê evek pir ji aliyê Tirka de yani ne ji aliyê devletê de yani ji ku rastaya rast belkî ez îro hinkî divî warî der ser meselê sekinî serxebitîm awayekî yani em bêjin civakî ji bawekî û em bêjin informel em bêjin Türk zextek mezin li ser Hizbullah kir. Yani mesela li ser sosyal medyayê acib dengete çû ew biryara girtin dengete ew dibe dicemi de dengim tên ha ana hatê dengim tên ha belê niha erê denk heye niha denk heye kek Mustafa ew ya kek Hizbullah jî ew ferqa ku em bêjin di navbera meseleya Hifzullah Kurun da û ya Cemil Taşkesen da yani ferqeke ye her du jî navê Kurdistan bikaranîn erê li ser Cemil Taşkesen jî qasê ku ez dizanim heta îro jî zordariyek eziyetek heye hê dom dike lê ew ê girtin îfade avê girtin û serbest berdan belkî tehqîqat dom dike lê serbest berdan lê di mesele Hifzullah Kurun da hem ew ji kar avêtin hem jî hatiye girtin yani ne tenê binçav sorgû yani îfade lê hatiye girtin ew ferq gelo em dikin bi çi îzah bikin yani ew ji aliyê akademisyenan zêdetir ditirsin ku navê Kurdistan bi ilmî û bi argümenan destnîşan bidin yan ew ji aliyê cî jî girîng e yani mesela Elazizê ew ülkücî ew kesên bi Kurdofobî û erkçî çûne alê xwe li ser xaniyên vî deriyên vî daliqandine zilmê lê dikin yani di jiyana rojane de jî yani em bêjin zilmê lê dikin gelo ew ya ferq em bi çi girê bidin yani ew dema beramber hevdû bikin belê yani wek eviya ji bo me girîng e ji ber ku kîjan waran de em bi zehmetî Kurdistan hanî bikartînin û bi zêdetir tûşê zulmê dibin lê ez bawerim li mintiqeyên Kurd û Kurdistan da zêdetir ciyê ku milletê me hişyar e zêdetir li ciyê ku milletê me xwedî li navê Kurdistanê derdikevin di wan deran de piçek zehmettir e diyar e zilmekî sîstematîk bikin bêguman yani mekan divir de roleke girîng dilîze ji ber ku beriya her tiştî yani devlet tê xwest yani ya rast ev wek min got yani ev helbesta devletê niha beriya vê bernameyê wexta me behsa vê bernameyê bi cenabê te kir yani tu zanim me behsa aliyê bawekî civaknasî yani me behsa fenomenolojî etnometodolojî kir yani jiyana rojane ye yani niha ji ku zatê ya ew ê ya Hizbullah ke Hizbullah rasterast bi vê re eleqedar bû ji ber ku bandoreke civakî û rojane hat
yani bertekek civakî û rojane hat û dewletê xwest ew zirarê nede wê em bibêjin rîtûel û têgihiştina rojane ya elezîzê xwest nexwest yani wêyan em bibêjin ew bikin suîstimal bike nexwest wêyan em bibêjin bimpê bike loma tavilê bersiva erênî da wê wa ew ê wan rûtûelê wanên rojane helwesta wan a rojane têgihiştina wan a rojane a netewperestiya Tirk û xwest wan dilê wan rehet bike yani li ser tê Aliyekê din jî yani tevî ku hem Cemîl Taşkesen hem jî Hifzullah Kurun bi karanîna Kurdistan bi rêxistina terorê girêdan. Niha ji bo Hifzullah jî wisa kiriye lê bawerim di îspatkirina evkê de îspatkirina akademîsyen de piçek wê zehmetî dikişînin ji wan re zehmettir e ku nîşan bidin ku ev motivên wî li vir girêdayî bi rêxistinekî siyasî ye lê dema ku akademîsyenek behsa Kurdistan dike diyar e argümanî rasyonel zêdetir e bi quwet e loma tenê çareyekê wan heye diber di pêşiya akademisyen de ev çareye ku berî bi salan li dijî mamoste İsmail Beşikçî bikaranî bû. Belê niha bi awekî ez vêyan dixwazim bibêjim bi awekî teknîkî dibêjim yani an bi awekî em bêjin wateyî bi awekî naveroka xwe tu ferqa wê tu neyê lê bi awekî teknîkî cudahiyek dijî di navbera Hifzullah û Kek Cemîl de bû. Kek Cemîl rasterast ji aliyê em bêjin HDP ve hat xwedî de girtin yani bi awekî û ev part yani HDP ji aliyê dewletê ve an ji aliyê em bêjin ve wek em bibêjin ewek rêxistina dewlet bi awekî fermî teror qebûl dike û wê rêxistinê ve girêdan û têkildar kirin. Lê Kek Hifzullah tiştekî wisa jî nekir. Kek Hifzullah di parvekirina xwe de bi awekî de hiqûqa navdewletî de û di hiqûqa dewlet Tirkiye bi xwe de jî aliyekî siyasî Kurdê ku xwedî meşrûiyet de rewatiyek wê heye Bakurê Kurdistanê îro rêveberiya wê û navê wê û her tiştê wê li vê di Tirkiye jî di hiqûqa Tirkiye de jî di hiqûqa navdewletî de rewatiyek wê heye. Tişta ecêb e yani Kek Hifzullah behsa wê meselê kir lê ji ber ewa teror îro teror yani ji bo ji bo dewletê yani ji ber ku dewletê kolonyalîst e ji bo dewletê ew dedê têgeheke şaşmim Adorno bû boş gösteren dibêje ya belê yani tiştekî wisa zemînek vala yani çi bixwazi dikinê yani her tiştê Kurda dikî wê ew ê çarçovaya terorê yani ji bo wan teror ewek wisayê têgehek wisayê loma îro nikare bi awekî de yani ji ber ku tu nebe teror tu nikan bi awekî de xêrî meşrû bike li gorî hiqûqa xwe ya dewletê tu rasterast bi vê vegirê de îro ji xwe zatî Kurdbûn ji bo wan heta min îro kitêbek di vê çarçoveyê de Mustafa berê ku ser vê kitêbê ew tiştek ku tu behs dikî ji xwe min çend cara viya nivîsan tê tabii dema her kes behsa wî bike bi şêweyekê din argüment girantir dibe xurttir dibe niha di vê mesele Kurdistan û mesele teror de pir eşkere diyar dibe ku di dîskursa dewletê de di söylema dewletê de mesele teror ji bo ku navê Kurdistan terorîze bike weke îmge weke hêma hatiye ava kirin yani û fonksiyonal e rolekê pir efektîv pir ew dikire hem barê hiqûqî de hem di barê ötekîkirin kriminalize kiran ya navê Kurd û Kurdistan weka welat weka siyaset weka em bêjin netewê di vî warî de em dibînin ku bi rastî bi argûmenên rasyonel te got mesela dîrokê lê dîrok jî tabî weka em bêjin pîvanên siyaseta îro eger em weka argûmenên bingehîn lê bigerin
rol dileyze be argümanın yani lehember Türk Kurda be argümanın vaya ev diyaloga Cemil Taşkesen u Meral Akşener de je ev beçareti yavan diyar bu le dve varida evte yani şiddeta iktidarı ve kriminalize kırılan nave Kurdistan te hole gelo halkı me insanı me de hayvan işler yani hayvancı ve işte heye ku yani beli hayvancı ve işte heye biraz yani bir taybeti eğer em xabatin او سام بيجن قاده خباتن دوی وارده لقاده هات المشاندن ام بيجن زانستين جواكي ام لي بنرن يا راست هي انجي ام بيجن اللي كلين صحايا بنرن خايا كرداج في تشتي هي يعني مثلا من بحث كتابي كده يعني كتاب مثلا لسر خندكاري كردان خندكاري كردن لإزميري لجين يعني يعني كتابك شيء إلى توشان خانه إلى تشميل يا سركان تركوت yani ev jî bi avê ki em bêjin sosyolojiya civaknasiya jiyana rojane nêzîkî meseleyê dibe navê kitabê Kürt damgasiyê di çarçoveya em bêjin ew bi Tirkî dibêjin sembolik etkileşimcilik yani di wê evê de ew hevkarîkeriyê de di wê evê de li meselêne mesela li wê derê bi xwendekarê Kurda re hevpeyvîn hatine kirin yani işte hûn li vê derê xwendekarin çawa mesela ew dibe mesela tişta ku herî zêde ew xwendekar lîsênin herî zêde rûbirû dibin marûz dimînin ew e demxeya ew demxeya terörbûnê ew lekeye yani weke leke tê danî wek lekê yani wek govmen dibêje lekeyî yani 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 şu zaten de kitabı yani destigmatizasyonu loma devir de Kürt idi ev dedi yani tabii ötekinin normal insanlığının yani şu zaten ne normal yani şu ne gerçekten normal ben anormal yani yani paradoksa kusa heyi yani ev fark yarast hayvancı heyi yani nasnamaya Kurdi nasnamaya Kurdbuni ve mecnavi Kurdistan'ı çıkas evi yani çıkas be terör etti ve hevkiyekirtin yani özdeşleşmedi bizim bir Türkiye yani o bir avi doğazın tüm bak cenabet ekot kriminalize bakın hayjvi heyi taybetil ve deri gava kutub kurdara yani em bejne o bakın işte dedi yani dem ne demavi dem dedi demek em bejin dedi sinor pirzede de navbera milletan de evnene ne maye yani siron fiziki ne bejim sinoren çandi ve dedi gel بریا ام بیژن سوسیال medya civaki بریا ام بیژن او amurên ragihantine falan ban çûn hatine idi hunzan yani meselenin postmodernizmi pir hatin Kurd dibînin de mekanên de mekanên ku ji aliyê îktidara Tirka ve kolonize nebûne di wan waran de Kurd di wan mekanan de Kurd çi bi azadî çi bi serbilindî pêş dikevin xwe diparêzin çi li başûr be çi li Rojava Ewropa be yani Kurd ne ew kesên ku kultura wan de mirov dikare wan wisa lekedar bike weke anormal nîşan bide weke ew nîşan bide yani ew mekanên din ew nasnameya ji diyarên mekanên din tesîrê li ser jiyana rojane ya Kurdên ku dibin zilma kolonyalîstî ya Tirkan de ne tesîrê wan dike lê kek Mustafa gotinê xwe ji bîr neke em ez edelet dikim em bên ser esas mesela ama ew ku tu ez ji te dixwazim bibihîzim yani ew kete helbesta te niha dema ku bêguman e gava ku em epistemolojîk veka nêrîn veka teorî raman behsa Kurdistan dikin Kurdistan welateke dîrokêvî gelek dur û dirêj e bi sedan kultur bi dehan medeniyet wir da jiyane milletê Kurd xwediyê wê erdê ye û bi
bi salan da em bêjin li hember împaratoriyan, li hember ordiyan, li hember dagirkeran xwe parastiye, wê erdê parastiye, bi milyonan şehîd daye, xwe rijandiye. Gotina têgeha Kurdistan, dema bêjî Kurdistan, em bêjin bi wateyekê nasnameyî ya din bar kiriye. Lê dema ku ji îro ji Kurdê me li Bakur, dema ku dibêjin doğulu, şarklı, işte ya da Türkiyelî, divan têgehan de wateyên nasnameyên din hene. Yani kolonîzekirî heye, ku dixwaze Kurdan weke xwedî erdek, xwedî kulturek, xwedî nasnameyek nîşan nede heye. Yani doğulu ev ku doğulu mafevi tineye veka subjeya veka özneya siyasi li ser erdê xwe xwedî ew otonombûna xwe xwedî ew xweserbûna xwe xwebûna xwe derkeve. Li di nav Kurdistan de gotina gava Kurdistan bikartînî, Kurdistan di halê xwe de tenê navê Kurdistan em bêjin veka ku tu dawa kirdeya siyasî ya cuda xweser xwebûnê dikî. Yani ew divê gotinê de, divê gotina têgeha Kurdistan de ew bar kiriye, ew wate bar kiriye. Gelo dema ew münaqeşe nîqaş tên kirin, ji alî xelkê me, ji alî însanê me dipirsim. Ew wateya doğulu, tevî ku ew pratik eqil, ew em bêjin di jiyana rojane de tu zanî, yani jiyana rojane de xelk timî çare dibîne, yani çareyekê dibîne ji têgehan re ew wateyên xwe dixwaze bide. Mesela ji doğu re jî pir ciyan de Kurd ji wê mesela Kurdbûnê Kurdistanê fehm dike, ne wekayê Tirkan e. Lê tevî viya dibêjim, wek nav doğu yani jî Türkiyelî û Kurdistan ew ferqiyetên, du ferqiyetên cuda ji hev cuda yekê de kolonîze bûyîn, êdin de otonom xebûn. Ew îfadeyên wan. Gelo xelkê me de çawa, yani ew bandorên wan gotina di nav xelkê de çi ye? Yani ê rojane de aniha divê nîqaşê de gelo tesîra wî heye, divê warê de tu ê çi bêjî? Ya bêguman tesîra wî heye, yani hûn dizanin her pênasekirinek sînorekî diyar dik. Yani sînorekî bi Xweredîne. An em ê bêjin ciyekê ji te re tayîn dik. Her pênasekirinek, an jî her em ê bêjin binavkirinek. Tu îro tu xwe çawa binav bikî, tu li gorî wê binavkirinê tu ciyekî ji xwe re tayîn dik. Nasnameya te jî li ser vîya tê înşa Nasnameya te jî li wê derê. Yani em ê bêjin di nîqaşê nasnameyê de ev nasandin û an jî pênasandin ji mesele ev e. îro loma Kurd her yani tamam wek cenabê de got erê em bêjin peyva doğulu îro li nav hin Kurda yani wek ji bo bi nasnameya Kurdî ve hatiye ew kirin dibe hebe ama ev net tiştekî ye, yani ev encama evê ye, ev encama diskursa kolonyalîstê yani. Yani çi qasa bixwazin nexwazin em qebûl bikin nekin. Diskursa wateye yapı da jî yapısal yani struktural da jî me her daim bi aqlê Türkiyetî yani bi iktidara Türkiyetî ve girêde. Belki doğu çiye doğu ya yani Türkiye yani. Ya gava kuşkut tuşkure tu bu sabı beji tu xu rast tu xu perçeyekî wê dibîne yani. Tu xu wê cuda nabîne. Çünkü ew yani çünkü doğu di diskursa wan de perçeyekî wan e û di heman demê de di ew fonksiyonekî integratif heye. Belbelê yani bêguman ew wisa û di ewa me de di edebiyata me de lîteratûra me ya netewî de ji xwe tiştekî wisa yani net tu dibe xwe lê tu nabe ew jî. Yani ev jî paradoksek wisa dîsa diverde derkeve. Yani tu bi doğuliyê tu nedibe xwe ji ber ku net tu yê û tu nedibe ew. Tu nedibe yê din. Yani belê rûniştiyê lê ev yani dîsa yani em bêjin
دیسا اف دوغولیا کردا عن دوغبونا کردا حتی نجيكي نه دوغبونا دولتي يعني مثلا عم بيجن قابا كدار باجارك تركا راستي اوي تي راستي یکی دوغلی تی راستي ياج راستي ظلمك راستي زختك تي دبيج جبر كو دوغيم يعني روشلاتم از راستي بيتم يعني دور ده ايدي او دوغلو حتى ندر كي بكردستان رف بوي او tabii وقت ما قلت يا كردستان نافكي كريمينال دنافي كده يعني دناف دون كده جبو اوي بكاراني نافي اقرار كرن نافي نهيسانه وطبعا افساجه يدفر ده يعني ام هنك طبعا ام دوازن باوي ميكرو سوسيولوجيك المسألة بنره ليل عالي كده انجاما سازين ماكرو يعني سازية سياسة كسر نافي كرده سياسة çünkü çend salin bi taybetî li Bakur siyaseta Kurd a serdest yani an jî siyaseta Xusa em bêjin Kurd qebûl tê qebûl kirin a serdest vê dîskursa Kurdistanê tim sergirtî dihe yani an jî ew dike em bibêjin çawa dibêjin yani hatta em dikar bêjin depolitîze dike وحتى ندرك جي ديفورماتيك يعني شوي از بها تما سر او كيوان او كي افاده كنت سر عثمان باي دمر بكاراني كدلي مدايا يعني بله. او كدلي مدا جي ديبوليتيزاسيون يعني بيغومان duygusal ev yani vatan bilinci zanina Kurdistan ve siyaseti evknine şu bu buraya az ya bibejim belki fikret az edetir ev من باروجا da nivîse ki xwant ser viya ku Osman Beydemir li meclisê gotiye işte Kurdistan di dilê me daye jê dipirsin bêguman ew ê ku nivîsandiye di artî gerçek de derket dibêje armanca ê ku pirsê jê pirsîn armanca we bû ku yani Osman bixe krîmînal yani li gorda suçekê li Osman bide kirin yani dema bersivê bide lê Osman pir ji hatî jîr derket vê ifadeyê bikaranî ku waya Kurdistan li vere di dilê min daye yani ew kê daye û niha pesnê wiya dida bêguman me jî kêfa me hat me jî pesnê wî da me got herê hindik înkar nekir herê hindik ev nekir lê gelo eviya çareye ji bo Kurdan ku her daim di ciyê Kurdistan de xaftina wî li ser wî bersiva li ser wî veşêrin em xwe bikin Mezopotamyayî em xwe bikin nizanim çi metaforên cuda cuda ji bo ku navê Kurd û Kurdistan bi taybetî ku yani çawa ku cenabê te jî got nav destpêka nasname ye nasname li ser bi nav înşa dibe ew dibe çare çi ye yani ji aliyê xelk we çawa tê dîtin yani mirov baye xort însanê me bikartînin Tirk bi xwe bikartînin Erdogan bi xwe bikartîne dema ku ew dibe û derheqa wî de çi krîmînalîzasyon ew nake berdewam nake yani li hember wî ew kî çima dema ku Meral Akşener li meclisê nexşeya Kurdistanê rake nîşanî bide çima Kurdekî nikaribe nexşeya Kurdistanê bike min ewkekî şiroveyekê dît ku ez ev ya şirove ye ez dikarim ne tenê ji doğû ve güneydoğu ra ez dikarim ji temamiya dinyayê re bêjim ev der Kurdistan e yani ev şiroveyeke ev îfadekirina hizir e nêrîn e ev ya di hukûqa navnetewî de heqê vî ye mafê vî ye ku çawa dixwaze xwe dirbirîn bike xwe îfade bike gelo yani ew tirs çi qas xort e nav Kurdan de ku yani gelo ev ya faktorekî siyasetê ew siyasetê ku te behs kir ji ber vîya ye yan bi rastî tirsekî wisa nav xelkê de heye ku
yani ji bikaranîna gotina Kurdistan Ya bêguman niha tirs jî heye. Bêguman yani em bêjin ne em nabêje tirs tuneyî yani ji ber ku zext û zordariyê pir mezin ya dewletê heye li vê derê. Yani heva salê dawî hin zêdetir bûye lê ew tiştan yani dwarê ew siyaseta desthilat a li Bakur min got yani ew faktörek û bi min faktörek pir girîng ji ber ku yani rasterast wê siyasetî bi desthilatiya xwe dîskurs li vir guheran. dîsa Cemidî dengim tê alo? Aniha dengê te tê belê demek ki bîstekî Cemidî niha dengê te tê. Yani diskursek nû ew kir, ava kir. Yani bi rastî niha ew kir. Dedî mesela yani navê Kurdistanê bi rastî xwest wek ewekê bi wan tiştên din. Yani işte mesela bi navê Tirkiyeyê bûnê. Ya îro mesela em li ew dinerin li ev cer dibêjin cerbandinên civakî yani sosyal denî. Mesela me bêjin pir zêde ve yaras van tiştê wisa li Kurdistanê pêk nayên yani gaha Kurdistanê pêk tînin jî dixwazin ew aliyên hestiyariyên Kurda derxipêş. İşte nizam mêvanperwerin, nizanim çinin filan bîvan. Lê aliyên polîtîk gaha bi zêdetir li Tirkiye pêk tîn. Mesela li wê derê Kurdek û Türkek em bêjin nîqaş edik. Yani li wê derê Kurdek tabii li wê derê elbette dikare hetma ama em carna van li Kurdistanê jî bînin. Yani dibe işte Türkiye devleta me jî ma em jî hemelatiyên vê devletiyên ma em jî ew ê vê de em jî işte bacê didin filan bîvan va tiştana ew dikin û yeka din mesela bo beletek tê serê Kurda karasetek tê serê Kurda li Bakur em tavilê ew dikin yani mesela gava ku devlet mesela îsal havînê mesela em bêjin evek çêbû Daristan hat şewitîn yani li bajarên Tirkiye hat şewitîn li bajarê Kurdistanê hat şewitîn dîsa mesela evek bû lehiyek rabû li Wanê jî lehî rabû li aliyê bajarê Tirka jî rabû mesela tavilê me ew kir ya tabii hin Kurda ev ji bo îfşakirina ew ê dewletê kirin lê piranî ew bû devlet alî wan alîkariya wan dike çima alîkariya me nakin mesela ma em ne hemelatiyên vê derê ma em ne evên dewleta Tirkiyenin niha ev diskursa doğubûnê û nizanim ew ê yani ew diskursa ew têgehên Kurdistanê axa Kurdistanê vî parçeyê Kurdistanê wek parçeyekî Tirkiye rewa û meşrû û ji rêzê dibîne yani bi naveroka xwe ew diskursa hûn dizanin yani ev tiştana li ser hişmendiyê bandorek pir mezin yani va binifşa dibe evek kolektif binheşiyek kolektif yani carna em bixwe ew qas me re bûye ew bûye carna em bixwe ew dikin yani bê hem ji devê me difilitin yani em dibê doğû filan güney doğû yani ev ya rast pir evek yani ji aliyê hişmendiya netewî pir talûkeyî ha kesekî bibêjin me re hişmendiya netewî ne meseleyî ku zaten em da'wa wan doza wan nakin îcar mesela te behs kir ku Bidenê bi rastî wê derê tiştekî pir ew bînin rast yani ew helwestek hestiyarî mesela çima got di dilê min de çima ne got di eqlê min de yani eqlê xwe nîşan bide eceb çawab eqlê min de bêje yani veke projeyekê siyasî di serê min de ye yani belê yani serê min de yani ez xwe dîvî me ev hişmendiya me ye ev ewa me ye ama dilê min de ye bi rastî ji ber ku yani ew têkiliya eql û dil jî tu zanî yani ew cudahiya wê jî tiştekî pir ew bawêkî psikanalitik yani pir cudayî yani di wir de tê behsa heşekî bike behsa hişmendiyekê bike lê ew tişte tune bû ha di nav gelde Mustafa ew pirsekê din ya girînkê ku eleqederê ew qete dike yani babeta te dike ez dixwazim ev bikim yani tê zanîn ewa pêncî sal e bi taybetî kadroyên siyasiyên Kurdperwer partiyên Kurd têkoşînekê mezin didin bedelên wî jî ew dikin îro jî li sehaya siyasî de
partiyên Kurd û Kurdistanî hene, entelektüelên Kurd û Kurdistanî hene, navê Kurdistanê bi kar tînin û li orta Diyarbekirê bi kar tînin, tabeleyên xwe bi navê Kurdistan da tînin, bedelê wî ew dikin. 5 sale ewa ew di asta wargeha evka siyaseta Kurdî da ew tişt înşa bûye, em dikarin bêjin ku di vir de heman piranî problem tune. Problem bi hin partiyan da ye. Gelo ew tişt çima yani dema ku bê ser mesele sivîl topluma me, yani cemaveriya ya civat evkê medenî ya Kurdan de. Yan jî hemvelatiyên Kurd û Kurdistanê da. Ji ber ku gelek hemvelatiyên me ez dizanin ku bi hişmendînin ku navbera têgeha Kurdistan û Rojhilat da Doğu da farqekî pir mezin ji bo şexsiyeta wî, ji bo kultura wî, ji bo ehlaqa wî, ji bo medeniyeta wî, ji bo her tiştê wî farqiyetekî mezin heye. Yani gava ku navê Kurdistan bikarbîne, serbilindiya wî bi rengekî dine, însanbûnekê wî bi rengekî dine, ew hezkirina wî li dinyayê bi rengekî dine. Gava ku bêje Doğu, wala Doğu weka heta çiqa tu mezin jî bî çi bî tu Belengazî tu evkê Rebenî. Ferqa vîya dibîne. Gelo çima ji bo bikaranîna navê xwe, navê welatê xwe, navê nasnameya xwe bi qasî partiyên siyasî yan jî kadroyên siyasî ne hazir e em bêjin bedela bide. Yani anaha nîşanî vîya didin, yani ew anaha nîşanî ew ji bo partiyên siyasî bedelê mezin dide, aynı ew kes, aynı ew wet em welatî. Xortê xwe lawê xwe dide, krîzê xwe dide, şehîd dibin, bedelê mezin didin lê daviya Davî de em dibînin ku navê Kurdistan îro li nav cîvata me de jî di raya giştî de di ew kamûsal alan de nebûye heqîqetekî sosyal. Yani bi rastî yani belê yani wek min got ev di zêdetir biya min dîsa bi ev re eleqedar, yani bi saziya siyasetê re eleqedar û bi saziya entelektüelîzmê re eleqedar. Wek cenabê tê dizanî yani neteweyên bindest, neteweyên hatin dagirkirin û mîtîngehkirin vana bi pêşengeha entelektüel û rewşenbîr û siyasetmedara yani dibin xwedî hişmendiyek netewî û em bêjin dibe xwedî eqlekî, em bêjin rizgarbûnê û azadbûnê. Lê ev dîskursa siyasiya ku bi salan li vê derê dimişim, taybetî va salên dawiyeyê, ew hişmendî pir zêde texrîb kir. Pir zêde texrîb kir. Yani vêyan wek evekî nabêjim, yani vêyan wek em bêjin çi dibêjin, wek tiştekî tenê ajîtatîf ez vî tiştî nabêjim. Bi rast yani ji ber ku ev bi awekî zanistên civakî û psikolojîk em li meseleyê binêre gotinekê dibêj tiştekî çel carî bibêje ew tişta pêk tê yani. Aynen. Diskursif konstruktizm. Yani söylemsel inşaat. Aynen. Wisa yani zane tu sala wisa dibêj yani tu viyan ew yani îro mesela em bêjin em behsa demokrasiyê dikin. Ne wisa yani? İşte mesela işte yani ev demokrasi jî bi rastî ev têgehên em bêjin medenî û modern ji bo me pir ew bûye. Wek min gota bi gotina Adorno pir bûne çarçoveyek vala. Em her tiştî lê bar dikin an jî em her tiştî dikarin têkewindirî yani. Yani mesela em bêjin em behsa demokratîk bûna Türkiye dikin. Ama em dibêje ya daxwaza demokratîk bûna Türkiye li pêş daxwaza Kurdistanê ne ew ne astengî. Tamam ne astengî lê di aliyê hişmendiyê de çi texrîbatê li me. Loma divir de dîsa yani bi min dîsa mesele tê li ew elîtîzma siyasî disekin. Yani söylema demokrasi ya iktidara Türkiye'de, çarçova sistema Türkiye'de kolonizekirina siyaseta Kurdiye. Yani em bêjin vîya nasnameyekî inşa dike pêra. Ne wê? Bêguman yani ji aliyekî de bira yani pir zêde ne ew bijî ez yani ji aliyekî de yani ez hemû wan işte em bêjin
قاغی و اندیشەی وانên em bêjin stratejîk û taktik dim aliyekî li aliyekî ev self kolonyalizmekî bixwere. Yani ev tiştekî pir ew e, yani îro û li heman demê de ev kolonyalizma heyî rewa dike. Loma ha yani di nav evê de di nav civatê de di jiyana rojane de ez bawer dikim evek heyî, hişmendiyek heyî. Yani hişmendiyek Kurdistanî bûnê û em bibêjin yani mesela cana bi rastî ez li kolana dimeşim tew qet însanê yani bi dîtina xwe ya derve bi fîzîka xwe ya derve yani qet ez jê bawer nakim me carê dinerim yani stranek û guhdar dike ew qas radîqal e di warê siyasî wê de. Ancî gotina dibêje ew qas radîqal e. Ancî tew kesekî ez qet jê hêvana me cana yani wisa li kolana em rastiya ya Ebdilnaz bikin ez yani dinerim bi riya medyaya civakî ew qas tiştên radîqal û tiştên ew dike. Yani mesela îro yani civaka Kurda piraniya xwe tiştê radîqal dipejirîne. Yani kesê ku bibêje ya Kurd tiştên radîqal napejirîne. Bedelavî jî dide. Yani bedelavî jî dide û dayî jî ye. Ama ku wê radîkalizmê em bibêjin ew dikin, nerm dike, em bêjin manîpüle dike, an deforme dike, mixabin elîtîzma siyasî û rewşenbîriyê. Yani divir de elîtîzma rewşenbîrî yani divê bi rastî em rexneyeke ew li wan bike. Yani pir ew yani pragmatîst tev digerin. Yani ne pragmatîstek siyasî jî yani ne tiştekî wisa jî. Yani pragmatizma ev yani tu dixwazî bêjin ew ya ne tenê problema ew siyaseta ku viya proje kir veka Tirkiyeleşme veka di nav Kurdan de yani ew bûye mentalîtet. Ez di bernameyên xwe de dema li ser analîza viya sekînî me ez ev dikim ku em berê xwebûna xwe berê hişmendiya înşakirina hişmendiya xwebûna xwe em dixwazin em bên qebûl kirin. Tu zanî di diyalekta Hegel da ya Kole û Efendî da Kole digihe qonaqekê xwebûna xwe xwenasiya xwe înşa dike paşê dawa azadiya xwe dike. Paşê dawa ew dike ku Efendî wî weka mirovekî azad weka özneyekî azad nas bike. Lê ême de em me Kurdistanî bûna xwe berdaye me nirxên xwe yî bi salan berdaye em ketine dû ew kê çözümê heman ji çözümê jî qebûlkirina me yani qebûlkirina me ew bikin. Ew di înşakirina nasnameyan de elbet qebûlkirin girîng e zor pir girîng e lê heya tu xwe tesewwur nekî xwe pêş nexwî xwe înşa nekî xwebûna xwe bilind nekî ew nekî nedî avakirin qebûlkirina te zehmet e dijwar e kes Efendî wisa bi dilxwazî bi kêfxweşî te qebûl nake yani ji ber ku qebûlbûna te ew e ku tu yê bibî weka kirde weka özne digel wî weka wî aktör bî xwedê kes wisa ji kesê re bi vî awayî ew nade îmkan nade divê tu xwe înşa bikî divir de xwe weka doğuya Tirkiyeyê înşa bikî ev ya xwe kolonîzasyon e rast e lê ku navê xwe bi navê Kurdistanê ew bikî înşa bikî divir de bingehên esasî xurt ya öznebûna te yani kirdebûna te heye halê xwe de înşakirina nasnameya te heye. Kek Mustafa min gotina te birî tu gotina xwe ji bîr neke lê ez dîsa ditirsim ji ber ku îro nizanim çima înternet biçekewke ditirsim ku têk neçe dîsa pirsekê ku serê min de ye ji bo bi taybetî min got ku ji Kek Mustafa viya ez ê bipirsim ez zanim ku tu ew kêta çavdêriyên te dêdîwaniyê te ji muhefazakarên Kurd ji civaka muhefazakariya Kurd pir xurt e tu ji nav wan hatî ji nav wan de gözlemê te çavdêriyên te hene
بێگومانە کو ناوێ کوردستان ji bo dîndarên Kurdistan, ji bo muhefazakarên Kurdistan ne bi tenê naveke coğrafiye jî. Navekî İslamî ye jî. Yani bi navekî nirxên İslamî divê ewkê de weka şaristanî, weka kultur, weka ev pê hatiye ewkirin. Yani navê Tirkiye navekî sed salî ye û navekî dinyevî ye, ne navekî ewkî ye. Tu zanî dema serhildêrên Kurd ên wek Şêx Saîd, ên wek Seyid Reza, ên Şêx Mehmûd Berzencî, heta Barzanî, dema ku sernavê Kurdan tiştek ew kirine, xwe spartine star li têgeha İslamî de ew kirine, yan jî xwastine ku ji bo İslamê tiştekê bikin, xwe spartine navê Kurdistan bin ewkê navê Kurd û Kurdistan de dawa xwe kirine. Yani ew fark ji bo Müslümanekî Kurd, dîndarekî Kurd, muhafazakarekî Kurd bêguman divê qîmetekê wî din jî hebe. Yani navê Kurdistan, yani di ewkê de. Gelo ev ya ew münaqeşe divê barî de ew di çarçûva girêdayî bi vê münaqeşe me tu dikarî analîzekê wî bikî çawa ye? Yani gelo İslamiyên yan jî dîndarên muhafazakarên Kurd di ferqa viya de ne? Ya birastî yani erê ez ji nav wê civatî hatim lê zû deyî elekan pir wê civatî nemayî. Yani bawêke em hemû cêtin em hemû cêtin. Lê yani ya birastî yani rewatiya navê Kurdistanê ya ji bo İslamîstên Kurd an jî em bêjin muhafazekar ji aliyê olî ve dînî ve an jî mütedeyînên Kurd yani ew rewatiya xwe ji ku digire wek cenabê te ku ji wan şexsan digire. Yani ne ji em bêjin bi gotina İslamiyan nasên İslamê digire. Yani nas yani çavkaniyên İslamê digire. Ji wan şexsan digire. Ji wan şexsên İslamî digire. Yani taybetî piştî hefteyî heşteyî yani gotin gerku em bêjin kesê wek Şeyh Ubeydullahê Neherî, kesê wek em bêjin kurî wî işte kurî wî bi, wek em bêjin Şeyh Saîd Efendî bi, wek em bêjin Qazî Mihemed bi, Şeyh Mehmûd Berzencî bi, kesê wek wan gerku heta em bêjin hunzan yani işte Şeyh Halîdên Şehrezûrî yani yani ew bû li Silêmaniyê bû û yani navê Kurdistanê jî ew nezdîk yani qebûl dikirî yani. Niha ew van yani ev komên grubên mütedeyîn û İslamîstên Kurd yani dibêjin gerku van şexsên va pêşengên me yên İslamî gerku van nava rewa dîtin em jî dibînin. Yani heta ez mesela minakekê bide mesela di nav Hizbullahê de hûn jî belkî baştir zanin berê mesela wexta hûn bêjin hin ew bûn şerê wanê çekdarî jî hebûn yani. Mesela em bêjin evê wan hebûn, tugayê wan hebûn, komên wan em bêjin çekdarî hebûn. Mesela her yek navekî ew mesela Şeyh seriyeyên Şeyh Saîd digot mesela hebûn. Mesela kasetên wan ên Kurdî hebûn pir rehet digot Kurdistan yani heta strandek wan de Tirkî de digot yani pişta İslamê li Kurdistanê qewî bû digot yani. Mesela stewsa mesela Şeyh ev mesela Bediüzzaman Saîdî Kurdî yani mesela yani ev kesayet divî warî de ji wan re bûyî çavkanî û referanseke ew yani rewatiyê. Dawa û Kurdistan digel hevda ye di nav hevda ye dûr da. Bele yani qesta min bêtir ji İslamîstan zêdetir yani mütedeyîn bawermend kesên muhefezekar da jî navê Kurdistan piçek navekê ku bi dîn hatiye pîrozkirin yani ewkekê olandanekê wisa gelo îro di bawermendên Kurda da em bêjin tu dibînî yan na? Ya wisa niha yani ya muheqqeq em bêjin aliyekî wan em bêjin netewperwer netewparêzî heye û loma vî ew dibînin yani lê
em bêjin yani dîndarên Kurdên ku navê Kurdistanê rewa dibînin û ew nabînin hinkî wek min got yek referansa wan ev şexsan du jî vî tiştî dibêje yani niha dibêje gava ku em bêjin alem bu alema İslamî kija nava li çû kirî negirî. Mesela tiştekî ew bêje mesela li Sûriyê piştî va şerê Sûriya navxweyî dest pê kir hinek mesela bêjin komên İslamîst hebûn radikal cihadîst hebûn yani heta wê demê min ser wan nivîsê di kovarek Tirk de derket ser medyaya wan bû medya cihadiyan jî ser medya cihadî çêkûsa nivîsî mesela min evê wan dînî guhdar kir yani heypêvînê wan guhdar kir mesela fermandarê wan ew dibêje yani dibêje yani Kurdistan navekî pîroz e Kurdistan ne navekî ew qedexeyê yani berê çawa di wexta Osmanî de ev nava hebû û çawa em bibêjin navekî vê erdîkariyê ji ber ku Kurd lê dijîn navê vê erdîkariyê va nava ne ew yani em heta demekê carê derket çi yani kes rêxistinek wek Daeş yani rêxistinek wek Daeş yani eyaleta Kurdistan behsa eyaleta Kurdistanê dik de alema İslami'de yani. Mesela Emir Kurdistan hebûn Emir Kurdistan bele yani mesela Artistan'a hebûn. Ev radikalin yani. Nav Kurda de jî mesela li Başûr û Bakur em lê bine. Mesela Rojhilatê Kurdistanê di dema 1907 dawî 1907 de mesela bêjin bi pêşengtiya wê de mesela ew hebû rêxistina wê hebû dibistana Qur'anê hebû yani. Bi pêşengtiya ev malbata wê bû. Min navê wî jî bîra kir. Pismamê mihiriya wan bûn yani. Yani ve demê em bêjin aliyekî PDK İranî a Qasim li bu aliyê dîçe mekteba Qur'anê hebû û yani ew bû ji İranê daxwaza federalîzmê dike wan jî yani. Kesên İranê yani piçek girêdayî polîtikaya İranê jî İran dema împeratoriya yani îro di çarçoba polîtolojî de jî ew modela İran ya çareserkirina problemên kêmnetewayan tê münaqeşe kirin tedê dûr de du ewke yek bi tîpa împeratorî çawa hatiye çareserkirin êdin jî bi dema netewe dewletan de çawa hatiye çareserkirin ya İran naşibe her duya jî ji ber ku dema ji dewleta împeratorî gawa ku tedît eyalet hebûn welatên cuda dûr de em bêjin nîv otonom bûn ew bûn dema İranê de li İran ew dewletek ku dema ku ketiye dewra qonağa netewe dewletan de sînorên wî nehatine guhertin. Sînorê wî veke dema împeratorî maye polîtikaya wî jî piçekê weka ji dema împeratoriyê ye yani ser neteweyan weka eyalet işte asimilasyon ne bi vî şêweyî ye yani weka li Tirkiye. Problema Kurdistan navê Kurdistan herî zêde bi Tirkiyeyê re heye ve bandora wî de li Rojava jî li Rojava Kurdistan jî îro nav tê guhertin yani erê bi rastî ew PKK ya YPG ewana vê daviyê ji navê Kurdistan ew dibin dûr dikevin bi kar nayînin ew nakin lewra di navê ciyê Rojava Kurdistan de rabûn Rojhilat û Bakurê Başûrê ewkê Sûriye bi kar tînin lê bêguman di wir de tesîra Tirkiye jî heye yani weka ku wisa bikin ku em bêjin ji Tirkiyê re ji Tirkiye caliyê Tirkiye we dikarin werin bên qebûl kirin piçekî ew motivasyon heye. Tek Mustafa ez dixwazim piçekê yani tu nav xelkê de yî bi wan re ew dikê yani piçekê li ser vê meseleyên bifikirin. Erê tun de tu jî eziyetê wî heye navê bi Kurdistan bikaranîn nehêsane caliyê her kesî ve gelo rê û çareyên wî çi ne ji ber ku eger em ji xwe nebêjin em Kurdistanînin em nikarîbin vê azadiya xwe bi kar bînin bi rastî em nikarin nasnameya xwe jî resen û xweser înşa ev bikin ava bikin. Çi ye yani çawa mirov dikare vê meseleyê veka çawa cenabê te dizane yani weka di çarçûva diskursîv konstruktîzm avakirin de weka heqîqetekê sosyal di raya giştiya
ev keda kamusal vargeha kamusal da çawa dikare bide inşa kirin di ciyê doğu û güneydoğuda. براستی دادی ما بحث هاوی کرد يعني ما بحث دو باوك يعني بجن انتاغونيست عن باوك ديالكتيك ما بحث دو آلية يك آليين سردست و kolonyalist يك جي آليين نتويا بندست و بجن هاتي kolonize kirin يعني كرد و ترك يعني ترك و كرد نها يعني راستيك دي هي مثلا ارجي او diskursek بالگوری شرط و مرجن جواکی پکتی yani her şart و mercek nu anji juda بخور diskursek pektiğini. Mesela İran'a dinav kurda da mesela diskursa Kurdistan yani Kurdistani bunu pırteni aşkırını o te xodi derketinek pır zede jili yani refleksek erini hey بله مدوی دید یعنی یک سده ما وی از باورم او بو نها ددی ما بحثا ما قلت می بحثا اوی بک پرزیده بلکه ما با اوی که توریک ما بحث نکرم ما دوازن ببرد حب که با اوی که توریک مساوی مزید اوی بکم نها منطقه kolonyalizmi با اوی که ماکرو زیده با اوی که میکرو دشوله یعنی با اوی که منطقه kolonyalist روزانه بونه هیه نها گاوا کم منطقه kolonyalizmi دجیانا روزانه ده گرکو دناف نتویا سردسته گاوا کو خورد ببه بغاز نغوازه برتکی که اوی لحد نتویا ده مخربین ایرو چاوا مثلا عم دبینن او مثلا میناکا کک حفظ الله ده برتکین ترکاین لهمبروی و خودی درکتنا کردای لهمبروی يعني بسري بهر درن دهر يعني كرد بيجي مادام تو سالفيه ودكاي جيل خودي كيف انجي مثلا ما بيجن ال او داردك بدار بكرن لدريوي يعني باك يعني يرو مثلا ما بيجن شكل كساف تشتاهات قوت يعني برا باشور سيفريا باشور زانگه هكي كاري كي بدي برا لي خودي دركل مثلا نا او برتكن روزانه يعني منطقه kapitalizmi çava روزانه به شغله منطقه anti kolonyalizmi جي بوسا روزانه بخورت يعني يا راست قاوا كوسا روزانه بشغله اوي استجي خو جي خو ببينه يعني قال çünkü ve ca ve demek قالوا جواك باوك aktif tevli mesele de be ev mesele de desti elitizma siyasi ve entelektüel de rewşenbiri de و ev dibi yani imkanı bejin dibi şoreşkerek civaki yani idi ev dibi mesele kolana yani mesela اوی روزه مثلا لوانه مثلا چالکین هدفی هاتبون هاتن درخستن belki وجدید مثلا جنك ريفابريا هدفی گاوا کد پلیسینشن خصوصیه و بتوینن مثلا سری خوراکر گو کرتو چاره سری خنابتی aynen بله yani ev çteki usay gava ko boğazda o bu boğaz ne vaz yani belki rumeta takabunlar yani to seri بتوینه لوما هنكي او شرط مرجن اوي بخوره وساتين يعني مثلا تلاوي بنرد دوا 2 سال في باجويا اوي بنر چاره سريه بنر مثلا دفي وارده او كبو يعني مرمونه كبو لهمبر دولت ام بيجن وا او كبو يعني خوشبونه كبو تنديك زياده او تنبو يعني وا خوين او زياده بو ليه مثلا قافكو اول دولة زيادة مثلا صالح نوديان بنرن يعني تنديا دولة زيادة اما هلوستا كرداجي زيادة يعني قالجي زيادة لوما افهمكي شرط مرجن يعني ديسكوسين كي بشرط مرجع شرط انجواكي او دبن ويكاد جي براستي ديسكورس از يعني بتستيفي اوي از فيجي قانع بو ديسكورس دناغ جيانا روجانا دعابات يعني كريداي بده قلتنا تامنا كي يعني جبو فكرة زي بشكل زي ترابكم بخازم بيجم يعني ستركتورين خدایی تننه ستركتور yapı جعلی insanan sübjeyan özneyan ve hatiya avakırın struktura kolonyal avaya kolonyal ya ser kurda جعلی دولت ترک او ست ساله آتیا وکرن به زورا شدت اقتداری و او جبرکو نحقه جبرکو نه لگور سوسیولوژیا و جواتیه نه نرماله نه اخلاقیه
ne adile lewra divê di jiyana rojane de her roj xwe ve ava bike. Eger ew xwe ve ava neke ev struktür ve tek diçe. Yani îro bela sebep ranabin ew refleksên kolonyalîst ranabin Kurdistan li ku ye napirsin. Ew dizanin ku di serê Kurdan de Kurdistan heye lewra dixwazin di jiyana rojane de dîsa divê em şikira xwe ji wan re bînin eger em dikarîbin vê firsendê bi rastî ji xwe re bikar bînin ew tînin ziman lê divê demê de jî divê em baş bizanin ku Kurd divê baş bizanin ku îro gelo em kolonîze bibin ji nû we yan em ê dekolonîze ji kolonîzasyonê dûr bikevin ev di jiyana me rojane de em çi refleksê nîşan didin girêdayî bi vê ye. Yani eger ew jina ku te behsa wî kir ew jina ku got siz Kurdin başını yere eğemezsiniz ew ifadeya herê berz bilind ya dekolonizasyonê yani ev ya rolekê vî di jiyana rojane de pir giran e ya rastî eger ez bêjim wê rojê bi vê gotinê kolonizasyon di vê rojê de di vê bîstê de tek çûye yani tek diçe. İro di vê demê de netebe Kurd tê înşa kirin. Yani divê em balaxa bidin ji bo ew jiyana rojane de fenomen çawa tên guhertin çawa tên înşa kirin. Belê ew ya bi girêdayî bi ev kate ku te rola diskursî behsa rola diskursî. Ya bêguman yani mesela bavekî civaknasî hûn jî baştir dizanin yani civak çawa pêk tê civak tamam ji mirovan pêk tê lê tenê ji mirovan pêk nayê ji peywendî û hevkariya mirovan pêk tê. Gava ku di navbera mirovan de peywendî û hevkarî yani bi Tirkî bê etkileşim tune be ji xwe re wê demê ew jî çê nabe yani em bêjin tiştekî bi navê civakê çê nabe. Niha îro ev jî yani wek got yani civak ji ber ku tiştekî ew e avakirî yani înşayekê şert û merc li gorî demê wisa yani îro mesela refleksek kolonyalîsta Kurd heye loma li hemelê refleksek Kurd antikolonyalîst heye û tiştekî di vê pêvajoyê de aniha herî baş tiştekî ew e ew refleksa li kolanan yani a rojane diskurs avakirina diskursê ew yani em bêjin ewa deshelatiya an jî em bêjin rêvebirina avakirina diskursê girtî dest xwe. Îro ne di dest çapemeniyê de yê ne di dest siyasetê de yê ne di dest elîtîzma siyasetê yê di dest civakê de yê di dest jiyana rojane de yê. Yani îro mesela bi rastî ew e mesela em li ku derê rû dinin Bertega Cemil Taşkesen tê pîrozkirin û tê ew kirin. A em bêjin Kik Hifzullah tê ew kirin. A em bêjin ew xuşka me ya li Wanê mesela ewa wê tê Aktörên sosyal ya rojane. Belê yani tabii elbette. Yani ji xwe di civaknasiyê de aktör jî ev in yani. û vana îro ev aktör rola xwe tînin cî yani ji xwe êdî wê yani ji ber ku belki îdî rê nema. Yani ji ber ku siyasetê ev tişta negirt ser milê xwe. Yani mesela piştî va her bertekên ew her bertekên rojane em bibêjin ew saziya makro yani siyaset dîsa bê ew ma bê helwest ma dîsa bi ew ma yani bêxem ma pir zêde wa li xulê ew derneket yani. Tepkiye ve dîsa şiddeta iktidarê bû yani Belê yani loma divir de evekê yani ev bi xwe re evekê jî tînin bêguman yani diskurs yani epistemolojik em bêjin yani tundiyek epistemolojik jî bi xwe re tînin yani îro ev jiyana rojane ev helwestên jiyana rojane gava ku va di nav jiyana rojane de bibe civakî ji xwe zatî wê demê herkes yani îdî dewlet bi saziyên xwe bi evê xwe bibe nebe ew dest pê yani mesela dedî fanon tiştekî yani dibêje dekolonizasyon çiye dibe dekolonizasyon rastiyeke tundiyê yani qesta vê tundiyê illa ne ew illa tu çekê bigire tu elbette ev jî şêweyekê tundiyê ama yani yani îro em dizanin
tundiyek epistemolojik heyi yani o îro ev tiştî diskursa dîsa ez ê bikim navê yani ew ji ber ku binêrê me jêv dikin ew şîddeta epistemolojîk yani ê zanînê şîddeta zanînê tehekkûma fişara zanînê iktidar buna xwe dike yani bi müesseseyên organên şiddetê bikartîne yani ê evlekariyê yani tabii de şiddeta epistemolojik da yani ezanînê da bêguman argûman jî girîngin yani divê ne tenê tu birêya polîs û esker û bi tîma terorê nizanim çi bi wê bipeyivî mehkemayan bipeyivî divê tu wê rewa bike divê bi akademisyenên xwe bi medyayê xwe bi argûmenê xwe bi fişarê bidî ser civakê em bêjin evkê li dûr da di mesela dîskûsiya nîqaşa Kurdistanê da medît ku gelek lawazin gelek zayıfın gelek bêçare ne lewra yani ew tepkiya dijî akademisyenê Kurd jî divê em bi vê girê bidin yani bi rastî aliyê argûmenên epistemolojik de bi zanînê de bêçare ne tê bîra te hemkarê te çend ez nav neynûkê de bêjim hemkarê te du akademisyen di ciyê Kurdistan de adî dema tercüme kirîbûn teksekê ew kirîbûn adî danîbûn binêre ketine çi halî çi bêçaretiyê li ber pêşiya ew de Anjî weşanxaneyê wan divir de pirsa min hebe yani gelo şiddeta epistemolojik ew dikarin bi vî avayî berdewam bikin yani ta şxûz yani biya min xwe nikarin te berdewam bikin yani mesela ji avakirina komarê bi taybetî bi destpêka komarî hûn dizanin yani ji bo ew tehkîmkirina konsolîdekirina serdestiya xwe hûn dizanin gelek sazî hatin avakirin ji alî dewletê ve işte em bêjin saziya dîrokê hat avakirin saziya zimên hat avakirin nizanin yani ji îstîhbaratan Kurdolog avakirin navê xwe navê Almanî qaşo Kurdologê Alman derheqa Kurdan de tarîx îcat dikir ne vaye belê yani ew qas em bibêjin diwarê ji bo em bêjin epistemolojiyek kolonyalîst ew bike pêk bîn yani em bêjin derxi ew bikin bidin ber me yani jî bidin ber xwe ew qas mesref kirin yani ew qas em ji aliyê aborî ve ji aliyê hêza civakî ve ji aliyê em bêjin zanistî ve ew qas ew kir yani wekt yani başta zanîngehê wan bi van ew dibû yani yani bi van heta mesela îro hûn ew ê binerin li akademiyên polîsa binerin mesela îro mesela bêjin zanîngeha ew jî heye zanîngeha ew wan wezareta wana parastinê jî heye Milî Savunma Bakanlığı Üniversitesi mesela henin mesela kesê ku li wir dixebitin kesê ku li akademiyên polîsa dixebitin çi qas tez li ser Kurdan nivîsan çi qas tez ama diyar bû û zanîngehê wan in sivîl yani derket îro em bêjin karkerekî Kurd derdikeve dibêje ev der Kurdistanê ew hemû pûç vala dibe diçe li Bitlisê üniversitet avakirine tê de şerefname nayê xandin dîroka li wan dera weka dîroka Selçukluyan ev dikin yani ew Selçuklu çi bûn çi tilsim bû mirov ecêbmayî dimîne emrê wan 100-105 sal e emareta Şerefxan 1000 sal dom kiriye bandora wî nayê nîqaş kirin nayê fêrkirin lê ew Selçukluyan ku 100 sal emrê wan hebû aniha temamiya dîrokê paradigmaya dîrokê û perwerdeya dîrokê mîmariya dîrokê nizanim çiya dîrokê her tiştê dîrokê ye weke Selçukluyan tê kirin bêguman rolên üniversiteyên bi taybetî di bajarên Kurdan de kolonyalîstin ew dixwazin epîstema kolonyalî di nav Kurdan de înşa bikin bêguman wisa ye belê te
ام هدی بر بداویتین لی بله از تشتین کتوی بیجی بیکو از جتا بپرسم که بیکو از سربستو نیرنخه یا تگو etnometodoljik به متد etnometodoljik de اوکاخه بکه بله يعني يا شخوزاتي يعني إيران بيجن دولت بوي هلوستا خويا كدغوازة حر تنبونا كردان وتنبونا كردستاني أو بكه ام بيجن إثبات بكه بوان برهم منهم بوي epistemoloji خويا كولونياليست اف تشتكي نشان يعني اف بخو اف هلوست بخو لاواز بونو او دولتي يعني او بتركيا زوال يعني بشارتية دولتي يعني نشانده جبركو تشتكي واني امي خباتك وانا بالدهام بستان سالان بثانيك بانجي بالدقيق كوتنك كردا تكتشي يعني او همو تكتشي شخو ذاتي او بخون نشانه ياوي ايجار يعني وەک مەگوت ینی شتێ ئاوکو ئەز ئەو دکم یعنی ئاوکو ئەز گرنگێدم بێگومان کۆلۆنیالیزم ئەم ئیرۆ di çarçoveya devletê de denexînin yani bawekî sistematik û bawekî makro xabine ew dikin di vir de yani bi saya cenabê te û bi vê saya vê bernameyê ez yani hay ji vê tiştî çêbûm yani kolonyalizmê divê an jî mantiqê kolonyalizmê divê em li wê derê negerin منطقه kolonyalizmê divê em di jiyana rojana Tirkan de bigerin yani bawekî wek me got yani fenomenolojik û etnometodolojik ji ber ku ê ku mantıqa kolonyalizmê a dewletê rewa dike û ji nû ve hildiberîne ew mantıqa kolonyalizmê a rojaneyê yani rojanebûna wê mantiqê loma دوی وارد لیتراتورا کردان و باندورا وی اور تلسماوی دوی دا کو بیکو هایا مجه هبه بیکو هایا بنهشه مدا جالیه مجی برحتی تی قبول کرن دما کل سر ما شدت بکارتینن شدت تبکی جیده ده yani şiddet او قصرناک لی شدت دجیانا روزانه دا شدت epistemolojik şiddet dجیانا روزانه da yani jera به گوتنا پیر بوردو سیمگه شدت سیمگه‌ای yani sembolik نمایی او رولا inşa کرنا kolonyalizmi dinav mentalite و مجیامده چه دیگه بگمان yani iza ev yani tündiya rojane براستی لباجارن ترکا gelek caran ve dugar tündiyek fiziki yani mesela her iki misal medit yani Lokonya'yı malbate Kürt behmu endamiyên xwe hatin qetil kirin yani mesela yani ev tiştekî ew bû yani ev ew qas salê cîranê hevin yani diyar li wê derê di jiyana rojane de yani wek me got yani tundiyek pir cuda heye îdî ev tundiya bi awayekî îdî xwasa demê ew negirtiye ev tundiya wana kolonyalîst a rojane ve guherî tundiyeke ew yani peşiyavi de tündiya simgeyi heye simgeyi yani o şu normalize kiriye yani tutkari edil ser kurdan şiddeti bekarbini şu ya normalize dike beguman yani loma divê çarçove yani çarçove yan bejin ev mesela fenomenolojik etnometodoloji anji yan bejin işte ev sosyal inşa dibêje anji ev mesela jiyana rojane de birastî ew xebatên Kurd lîteratûra Kurdî pir lawazê yani ji me re pir pêwîst e wek min got yani piştî bi taybetî min vê kitaba ew li ser mîna Kurd am ges xwend her çiqas li İzmîrê ew bi bi rastî hin zêde yani bala bikişand yani em me xwe ew kiriye ji ber ku em vê tundiya kolonyalîst û an jî polîtîkayên ritüelên pratikên kolonyalîst em tenê bi dewletê vegirêdin em wê gavê em aliyê din nabînin û em aliyekî ve rewa dibînin yani wek wisa bavekî ne rast bejî em rewa dibînin û yani divir de divê em bawerim yani ew jiyana rojane ya civaka serdest û kolonyalîst divê em ji hin zêde derxipêş
و yani zêde analiz bû yani wisa Mustafa diyare ez û tu em bi hewra vê gelek bernameyin din pêwîst bû ew ihtiyac aniha derket ortaya em pêk bînin bi hewra hêvîdarim tu li vir sozê bidî binêrên me binêrên Çarpelmediyê ku em ê bi hewra di vî warî de hîn bernameyên din ev bikin ji ber ku wextê me ew dibe xilas dibe mixabin piştê me bernameyekê din heye برنامه‌یەکی گرینگە ew jî pirs hebin hevan û pirsa dikarin bînin ser ekranê eger ne kek Mistefa tu dikarî derheqa vê mijarê me de ew ka xwe nêrînê xwe bi çend cümleyan ve paragrafan ew bikî bînî serhev daviyê de yani encam بێگومان yani hani gotina ya rast gotin gelekin yani ji ber ku wext kêm e birov cana nizanî çi ew ê bibêje çi nebêje ev pirsgirêka yê yani we sozek ji min xwe ji min ve ew sozê didim bîner jî qayîl bin bi daxwaz bînera jî helbette yani tenê ew e yani tenê gotina me ev e yani ev xebatana ji bo em mantıka kolonyalîzmê fehm bikin pêwîstiya wê pêdiviya wî hin zêde eşkere bû û hêvî dikim em ê hîn bi dirêjî demê pêş me de ser bipeyvîn û binivîsin te behsa binêran kir eger cariyê binêran bê qabûl kirin tu dizanî di rewşa me ew ka akademîk de nivîsandina ew ki referans hene yanî ew ka ez ser navê xwe ji binêran re kekî serteb referansekî binivîsim bêjim ku yanî bêguman binêr ji bo binêran nêrînên te dîtinê te gelek giring in ez tu zanî zû de ye ehemiyetekê mezin didim cenabê te heta di mesela xwendina te de jî ewkê te jî karûbarê lêkolîna te jî mixabin ew çend salin ewkê me ji hev qot bûye zêde ez dûrim zêde nikarim alîkariyê we bikim lê ez tu zanî ku ez timî nirxekê wekî giring cenabê te dibînim û hêvîdarim vê lêkolînan bi wan nêrînên hêja tu hê xizmetekî baş pêşkeş bikî tu ê bêguman dikî aniha jî dikî heta bernameyekî din binêrên hêja bimînin di xêr û xweşiyê de Kurdistan li ku ye bersiva vê me hê noxteya dawî nedaye xala dawî nedane em ne noxte sê noxte em datînin bêguman em ê hê gelek bernameyên li ser Kurdistan li ku ye ji gelek aliyên wê we gelek aliyên wî ve nîqaşkirinê em ê bisekînin li ser vê mijarê û heya bernameyekê din bimînin di xêr û xweşiyê de êwar baş ji we re